Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Erkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa siyasî û aborî ya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî ye. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Newaf Reşîd, Serokê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr hatin. Xêrdar bî spas ji bo te û ji bo temaşevanê te. Beriya her tiştî mamosta em dixwazin li ser daxuyaniya vê dawiyê ya Aldar Xelîl serkirdeyê TEVDEM'ê ku gotibû Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê çeteyên Rojavayê Kurdistanê ne. Tu li ser vê yekê hîn wekû encumen helwêsta we li ser vê yekê çi ye? Wala ciyê mixabiniyê ye û şermezariyê ye, mixabin yanî yekî wek Aldar Xelîl xwe destnîşan dike ala esas serkirdayetê partîk dîrokek dirêj bi şehîda û bi xebatê xwe destnîşan dike gotinek wiha li ser pêşmergê Rojava dibêje ev pêşmergê ku hemû wextî hemû wextî amade ne ku xwîna xwe û canê xwe qurbana xaka Kurdistanê bikin, ne bes Kurdistana Sûriya, li Başûr û li Rojhilat û li Bakur û li her derî jî amade ne, evana mixabin. Yanî ji yekî wek Aldar ez dibêjim Aldar gerek xelkê Aldar û layingerê Aldar û pêşmergê ê ku îro roj navê xwe kirine YPG û YPJ, Gerek zextek zor li Aldar bikin, Aldar dawa lêborînê bike û dawa lêborînê ji dayikê şehîda bike û dawa lêborînê ji hemû pêşmerga bike. Belê ji ber çi va axaftina dike? Nerîna te? Wala nerîna min ji xwe cihê xirabiyê ye yanî wek kesayek Aldar Xelîl ji wan kesê yek ji wanê ku tê xuyanîkirin heta anha sedemê Yek ji sedemê neyekrêziya kurdî li Kurdistana Sûriyê. Çawa? Çawa ew xwediyê qerarê tê xuyanîkirin, eleqel ê di wacihê de ew e ê fermî ê ku tê xuyanîkirin ê qerarê heger kesin dî hebin wek mesela Dewle el Emîqe li paş dîwara bes ê di wacihê de ew e ne Salih Mislim e û ne kesê dî ye Aldar Xelîl e ew e ê ku hemû xwastin nemaze jî di meseleyê eskerî de û hetanî niha Ê ku qedexe kiriye di meseleyê yekrêziya kurdî û nahêle yekrêziya kurdî bi cî bi cî bibe ew sedema wê ye û ew gunhê wê sereke di rahêjiyê de. Ji ber vê yekê jî wê yekî wiha bike, vî karî bike wê ne xerîb bê li ser tiştkî wiha ser pêşmerga jî bibêje. Bes ez dibêjim dîsanê baş e a baştirîn. Dawa lêvegerekê bike û dawa û îtîzarekê bike û lêborînekê bike li xelkê wê baştir bê. Li ser ku em dizanin beriya anha zêdeyê bûyerekê çêbûye nikarîne wek helwesta wan, wek raman û fikrê wan û hizrê wan Nikarin lêborînê bikin, nekarin li şaşîtiyê xwe vegerin. Ka çawa li Amûdê jî çîskî wiha çêbû. Zêdeyî carekî bi rêkeftina û ji dervî rêkeftina doz bû dawa lêborînê ji xelkê Amûdê bikin. Mixabin heta aniha ne. Belê armanca we ji va gotina çi ye? Yanî çi dixwaze bigihêne? Çi dixwaze ev name ji bo enekesê yan ji bo pêşmerge yan ji bo derbasbûna wan e çi dixwaze bigihêne? Walla ê min nerîna min de evaya her wextî dike ji bo xatirê valayî û ferebûn. Di navbera her du terefê kurdî ê got pêşerojê de û îro roj hêviyê xelkê û rojane jî em xelkê dibînin, xelkê koma navdewletî, xelkê xêrxwaz, xelkê dixwazin dohnî jî em bi hineka re rûniştin dibêjin divê yekrêziya Kurda li Kurdistana Sûriye hebe ji bo doza we, ji bo doza we. Mezin bê, doza we bilind bê û ji bo qizincê we jî mezin bin. Heger hûn ne yek bin wê hinekî tesîrek ne baş bike. Wê ji ber paş sedsaliya Sykes Pîko mumkin heye îadet nezer ji sînor û nexşê deverê de bibe. Belê neyekrêziya we wê çi ziyan digihê we? Helbet wê ziyan Weko Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Ziyan ziyan helbet heye û ziyan diyar e li ber çava diyar e. Yanî heta naka yek ji ziyanê ku dibe ji ber neyekrêziya û neqebûlkirina pêşmerge ji bo derbasî Kurdistana Rojava bibin feşelê tînin roj bi roj de. Di meseleyê eskerî de feşel anîne, di meseleyê siyasî de feşel anîne. Belê bes li aliyê dî tevdem her wiha hinek partiyên dî hene ku nêzîkî tevdemê ne. Vê yekê hemû tê xistûyê we hûn wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê bêjin em çi dikin encûmen kar radiwestînin her karî radiwestînin. Kak Sebah ew her kesekî ji xwe rêza min ji helwesta her kesî re bes tiştê li ser erdê û tiştê xuyanî û tiştê wek hûn dizanin me zêdeyî rêkeftinekî kiriye sê rêkeftin me kirine li vê Kurdistanê û anha jî em dibêjin û her wextî jî em dibêjin û destê me timî dirêj kiriye li ser ku em her wextî jî dibêjin Ez tekez dikim anha ser vê qenala we tiştê ku Aldar Xelîl û hevalê Aldar Xelîl di desthilatiya xwe ya di Kurdistana Sûriya de bi serê Kurdê Sûrî kirine, 60 salê rejîma Sûrî nikarîbû bike. Belê çawa? Çawa valekirina Kurdistanê, yek gênc û xort nemaye di Kurdistanê de, musadera emlak û emwalê xelkê bûye. Suhufî û kesê di ragihandinê de diaxivin qedexe ne û dikevine hepsa de û tiliyê wan destê wan jê dibe. Paregê partiyan. Belê mamosta li ser ser va gotina ku tu niha dibêji tu niha dibêji destê me ji wara dirêj kiriye ew ê va kara bike çawa destê we ji wara dirêj kiriye? Ême ême em em dibêjin ser va qaçtê ku dikin va ev qaçtê ku dikin ji ber ême em dibînin Taliya talî dawî de divê em li hev re bin, yekrêziya Kurda pêwîstiya wê heye. Ji bo wek destpêkê min got ku Kurd yekrêz bin, yekîtiya Kurda hebe wê doza Kurda doza Kurda bilind be, wê xwestekê wan xwestekê wan bilind bin wê wê qizincê wan jî mezin bin. Wa illa em ê bixisirin. Xisaret vê neqlê em bixisirin paş sedsaliya Sykes-Picot wê îcarê bi rastî. Tu dibêjî destê me dirêj kiriye. Ev dest dirêjkirina dest mercê we hene yan jî bê merc û şert hûn dikarin bi wan re rûnin? Bi tev demê re. Şert û merc wadih in. Şert û merc Yanî em karin gelkî sehl e. Bawerî vegerê, hepsiya berdin. Ê wek Ebdirehman Apo mixabin yanî gerek xelat bibe Ebdirehman Apo. Di zindanê wan de bi derketin hinekî azadî ji bo meseleyê siyasî çêbe, kes qedexe nebe, paregê xelkê neyên girtin. Bawerî hinek çêbe ev meseleyê hanê em karin îcarê li hevdu rûn tiştê dîn çareser bikin yanî ev destpêk e yanî hepsî nabê bimînin girtî kesê nexuyanî û ew mutehem in girtina wan de divê eşkere bibê divê meselên gelek meselên pirsgirêk hene hîna bi xelkê me ve girêdayî ne gerek temam bibin û paş wê de em karin ne şert in evana tesewira min di qenaetê me de Dibêjim yanî seqfê wê lêvegerek e yanî. Belê mamoste te behsa Ebdirehman Apo kir. Ebdirehman Apo ji ber çi heta niha di zindanê PYD'ê de ye? Çima heta niha girtiye? Hûn wekû encûmen we ji bo wî çi kiriye? Ême yanî tiştê li ba me ji xeyrî ji xeyrî meseleyê siyasî tiştikî me tune. Belê. Ême me destpêkê de wek tu dizanê jî temaşevanê te jî dizanin Me di meseleyê eskerî de ji bo em neçin hela birakujiyê. Em mixabin yanî. Em anha baş diayet jê re dibê û qenalê we jî hûn baş diayetê ser dikin ser ragihandinê û em dibînin tiştekî xerab e û em li her derî jî dibêjin û her kesî jî em wî dibînin em dibêjin vaye wek nimûne xelkê me siyasetmedarê me ê ku Dijatiya rejîmê dikirin, 60 salî dijatiya rejîmê dikirin, îro roj mixabin di zindanê bi navê biratiyê û bi navê demokrasiyê û bi navê Kurdistanê xelkê me di zindanê wê de ne. Em zêdeyî vê em nikarin tiştekî dî bikin û em vê dikin û li her derî jî em dibêjin û cihê şermezariyê ye, cihê îdanê ye li ba me. Belê mamosta li ser girtina dergehê Sêmalka ku PYD'ê tê xistiyê we de bêje ENKS'ê dergeh li pêşiya milet girtiye, dergeh naxwaze dergeh vebe, tu çi dibêjî li ser vê yekê? Dergeh kak Sebah. Belê. Dergeh vebûna dergeh. di esasê xwe de, di bengeheya xwe de vebû encamê rêkeftinekî bû. Desteya Bilind navbera du aliya û çaxê Encûmenî Niştîmanî Kurdî û Encûmenî Xerbî Kurdistan. Cenabê Serok wê wextê ji bo dorpêçkirina zêdetir li ser Kurdistana Sûriya nebê, ev derî vekir li ser ku ne derîkî fermî ye. Her kes dizanî û belkî baş rexn û û meaxizê dewletê derdora xwe û nav wan de jî Iraq belkî qebûl kir û cenabê Serok ji bo miletê xwe û xelkê xwe vekir ji bo hevbeşiyê, ji bo şirîkatiyê. Mixabin. Tu şirîkatî nekirin, ne bes şirîkatî jî nekirin, hevbeşî nekirin, giha qonaxa bi tena xwe silta û serwe û ser vê silta û serwe jî îstixdam kirin ji bo girtina xelkê me û ji bo qedexekirina xelkê me derbas bibin di vê sînorê re derbas bibin ji bo helwesta xelkê xwe, êş û jana xelkê xwe bigihînin welatê derve, koma navdewletî, çiqas meana xelkê me heye ew jî qedexe kirin. Sekretêr û berpirsyarên Encûmena Niştîmanî Kurdî bi rêya ne fermî, rêya qaçax, rêya tehrîb wek qaçaxçiya derbas bûn û giha qonaxekî ji xwe hemû tişt hetanî meseleyê însanî ku derbas dibûn welat meseleyên alîkarî û ê pêdiviya Jiyanê derbas dibûn di rêya virê li wir jî cudayîk dikirin, cîwazîk dikirin û hemû jî xelk dizanê û hikûmeta herêmê jî dizanê ku diketin di tara de digo bide vê malê û nede vê malê, ev rengere ev ne rengerê me ye û bi vî rengê hanê kirin hetanî devera giha qonaxekî cenabê serok jî û hikûmeta herêmê jî no madam Mesleha miletê min tê tune li ser vê tevî re jî tiştê ku derbas bû ew ticareta wê jî derbas dibû waridatê wê hemû dibû pere diçû ji rejîmê re. Û xelk dizanin hemû kes dizanê vêna û xelkê çavdêr jî dizanê. Belê we çi bilge ser vê yekê heye? Giha qonaxekî tu feyde tê tune ême em dîsanê dibêjin vegerin rêkeftina Wevaya tekez bûye di aliyê Hikûmeta Herêmê jî û cenabê Diktor Hemîd wek berpirsyarê Hemîd Derbendî wek berpirsyarê melefê Rojava li ser ragihandinê got bila vegerin rêkeftina ji bo wê û encamê wê ev derî vebû em dîsa amade ne derî vekin. Tevdem dibêje rêkeftin nema niha em hikûmet in em desthilat in û divê derî vekirî be û ew demê rêkeftin hatiye imzakirin ew dem çû. Yek ji şert û mercê derya vedibin navbera du dewleta de dewlet her du dewlet bi hev îtîraf bin. Xelkê wê ji xelkê xwe derketibe. Ji ku derketiye hetanî bi xwe kiriye dewlet wê xwe kiriye dewlet wê xwe kiriye. Ji ber vê yekê jî em cêr dibêjin û em tim jî dibêjin û xelk jî vê dizanin. Sultet emir waqi e bi pere û bi sîlah û malê rejîmê bûye bûye desthilat. Ne bi me bûye desthilat û ne bi erêkirina yek ji şert û mercê dewleta jî divê navbera te û dewletê ser sînorê te xweş bên û nemaze û nemaze Başûrê Kurdistanê. Belê mamosta piştî piştî girtina dergehê Sêmalka li pêşiya bazirganên PYD'ê, PYD'ê deriyê Mebroka jî girt, dixwest ku fişarekî li ser hikûmeta Kurdistanê çêke. Berî çend rojan ew dergehê Mebroka vebû cardî ew kel û pelê ku bihayê wa diçû 1000 lêreyê Sûrî niha cardî hatine sed lêreya 200 lêreyê Sûrî. Tu vê yekê çawa dibîne? Ez dibêjim eveya tiştekî mueqet e, ji bo propaganda ye. Destpêka wê girtin, wan girt, ne kesî girtiye. Ewan girt, wan vekir. Çima vekir, çima girtin? Girtin ji bo xatirê propaganda, ji bo ji xelkê tehrîdekî li ser bikin. Bes ez dibêjim bi sedê teqarîra, bi sedê rapora ji hundirê Kurdistana Rojava tê û tê ji bo me jî û xelkê me jî dizanin. Tiştik tiştik ji jiyana xelkê nehatiye guhertin ji girtina meseleyê tîcarî. Ji xeyrî li ser hikûmet desthilata ku xwe kiriye emir waqe ser wan tenê hatiye guhertin. Nema tiştê derbasî birîka wan dibû wek berê derbas bû û berê jî îstihkamî dikirin û îstiqlal dikirin û hemû tişt dikirin serê xelkê û dîsa nêne eynê wê dikin. Tiştek li xelkê ne kêm bûye ne xelkê zêde bûye. Ew heger bixwazin ev yek. A duwem ez dibêjim ji xwe belkî. Gelkî ne ew dixwazin bes ji xwe re ji bo propaganda bikin ma da kitim nav destê wan de hebe. Wextê aniha ez bixwazim ez bixwazim tiştekî min li cem te hebe û ez hez dikim te ez ê yekî bişînim cem te ji bo karibe te qanî bike te razî bike. Ne ez ê bihêlim xebera ji te bike ji bo tu bi yek derbê bike. Ji bedêla ku xelkê bişînê û cem hikûmeta herêmê û cem cenabê serok û cem nûnerê cenabê serok di van meselê hanê de bibêjê birano em gerek in, em hacet in, em birayê we nin, diçin li sikakê Kurdistana Sûriya xebera dikin. Belê ereba kom dikin tînin ser Tirkê. Ereba kom dikin û xebera dikin. Ez evaya yek ji ez karim tekîdê bikim ew naxwazin ev deryaya bê vekirin bes tim dixwazin daîmen madak ji war hebe ji bo pê proga. Belê mamosta me here naverek û em ê carekdî li te vegerin. Belê temaşevanê hêja naverek û cardî em mêvanê xwe vedigerin. Belê temaşevanên hêja car dî min mêvanê xwe mamosta Newaf Reşîd Serokê Nûnertiya Enekesê li Herêma Kurdistanê vedigerin. Mamosta car dî tu bi xêr hati. Me behsa dergehê Sêmalka dikir niha pirsek dî heye. Niha karmendekî, berpirsekî partiyekî Enekesê di dergehê Sêmalka de kar dike wekû li wî alî di nav rêveberiya PYD'ê de kar dike. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Berpirsekî ew endamekî komîta navendî partiyekî Enekesê ye. Wela wek mebde ne cihê xwe de ye. Wek mebde. Hûn ser razî ne ser vê yekê? Na, wek mebde ne cihê xwe de ye. Wek mebde ji xwe eva ya gerek cihê pirsê bê li ba wê partiya şandiye. Ji ber destpêka wexta ku derge û muwezzef û karmendê Encûmena Niştîmanî Kurdî çûn malê ew wê çaxê biryar bû û îro rojî jî mazal gava dî gotina te gotî mazal ez dibînim siltak emr waqia ez xwe nabînim manî tê de kar bikim tê de biaxivim tê de bişixulim û ne izn û destûra wê bistînim. Tiştekî şaş e wek mebde. Wek tîfaq jî di hundirê Encûmenê Niştîmanî Kurdî ne cihê xwe de ye. Belê ji bo vî serkirdî hûn ê çi bikin? Wî bi cihê pirsê ji li partiya wî pirsyar bibe ev serkirde kî ye, ê kîja partî ye, ez dibêjim bê pirsyanî baş e. Belê mamosta, şandeke ne kesê niha serdana Ewropayê dike li Swêd û Nerwecê Hevdîtinan bi rayedarên wan welatan re dike. Ev seredanê we ji bo çi ne yê ENKS'ê? Seredan ji xwe tiştekî baş e li ser ku dereng maye. Belê. Ser ku gerek çar pênc sal ev kar biba. Îro roj derfetek ha baş hatiye. Evaya belkî cewla di dua bû eger ne ya sîsiya bê. Belê. Serokê Encûmenê û endamê pêwendiyê ji derve bi rastî wek anha jî em dibihîzin encamên baş tînê. Xelkê didê naskirin qediya kurdî û pêwîstiya wê û meana û xelkê me îro roj Û divê dibê yanî baş şirove dibê ji xelkê re pêwîstî xelkê pêwîstiya xelkê me bi çi ye û çi xwestek in û çi ji koma navdewletî koma navdewletî jî tê danîn li ber mesûliyatê wan yanî tiştekî gelkî baş e ez dibêjim baş encama didê roj bi roj û em yanî dibînin encama em dibînin yanî rojane paş Wan ve paş van dîtina ve îca grûpê wan tên, şandê wan tên. Me dibînin li vir wek nûneratiya Kurdistanê di vê dema çûyî deh 12 roja di zêdeyî sê çar grûpê rêxistinên sivîl û ê însanî me dîtin hez dikin heqîqeta Kurdistana Sûriya nas bikin, heqîqeta meana wan nas bikin, çi heye tê de. Tiştekî gelkî baş e Belê hûn wekû Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê çi daxwazê wan ji van welatan hene, hûn çi pêşkêşî wan dikin, hûn çi dixwazin ji wan, ew çi ji we re dibêjin? Ême em wek çitê heyî em dibêjin gerekiya miletê me çi xweş tê xwestin di vê qonaxê de paş sedsaliyê em ji xelkê re şirove dikin sedsalî çiqas meana xelkê me bû îro roj çiqas meana wan e hetanî em hez jî dikin dixwazin jî dextek jî bibê Li van birayê me yê bi navê biratiyê, bi navê kurdewariyê, bi navê kurdayetiyê xwe kirine desthilat, dextek bibê, şeraketek bibê, arîkar bibin, Pêşmergeyê Rojava derbas bibin, hemû bi hemû xala û bi hemû şêweyê em hez dikin xelkê û yanî çavê wan vekin ser Tiştê ku li Kurdistana Sûriye heyî û meana miletê me û xelkê me û pêwîstiyê wê çi nin û çi tê xwestin di roj pêşerojê de û ji bo rejîmê û helwesta kurdî çi ye û a Sûrî bi giştî çi ye. Belê mamosta em ê werin li ser Cinêfê duh jî Partiya Pêşvero a Demokrata Kurd li Sûriyeyê daxuyaniyek derxist wekû bi navê Mekteba Siyasiyê dibawer im da car dî daxwaz ji ENKS'ê kir ku xwe ji şanda opozisyona Sûriyeyê vekişêne. Hûn vê yekê çawa dibînin? Daxwaza we çawa dibînin? Helwesta wa ye. Rêza min ji helwesta wa re. Bes ez dibînim heqekî wan ê tebîî ye çi bibêjin. Bes tiştek xwezî pê re şirove bikin ka ji ber çi berjewendiyek kurdî tê de heye. Mewdûê Jinêf û kişandina Jinêf û hinek bibêjin ew jî wek hevalê me û mamoste Hemîd bi taybet wek siyasetmedarekî bi nav û deng û xwedî dîrokek dirêj yanî wek hineka ji ber ew ne têdeyî vê dibêjê ev tiştekî ne baş e ez dibêjim. Ji xwe rêje û nisbe û eded wek bi erebî dibêjin ne li gor kêfa me ye ne li gor metlûb e bes kurd di Cinêv de hene. Ê min me hez dikir ji bedêla vêna xaseten Partiya Pêşverû. Bi gota gerek komîtek dî herê tevlî wan bibê. Gerek rêjeyek mestir û bêhtir herin tevlî wan bibin. Bes em ji Cinêv bikişin em herine kûdê. Belê. Armanca wan jî çi ye ji van gotina? Cinêv em herine kûdê. Belê armanca wa ez naxwazim armanca wa bibêjim. Ez dixwazim a xwe bibêjim. A xwe ji Ji war jî bibêjim û ji temaşevanê te re jî bibêjim û ji her kesê. A Encûmenê Niştîmanî bibe. Ême em hene, tu bedîl, tu xeyaratê dî tune ne, bêhtir mesleha kurdî û berjewendiyê kurda bi cî bînin. Bo çi? 60 salî em tevgera siyasî kurdî û nav wan de pêşvero em dijî rejîma Sûrî bûn. Şoreş li dar bû me xwe dît em tevlî vê wê. Şand dû me rejîmê em neçûne ba rejîmê. Me xwe dît opozîsyonê re. Opozîsyon. Belê ji xeyrî we çûn. Xeyrî me çûn. Bes em neçûn. Wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî em neçûn. Xeyrî me çû xwe bi wan re dîtin. Îro roj me xwe bi opozîsyonê re dîtiye. Me xwe bi muaredê re dîtiye. Siqûta vê nîzamê ev e a muhim ji me re. Şeraketiya me muaredê Muarada rejîmê, muarada vê nîzama ku 60 salî em qem'e kirine ev yek e. Duwem çişt pêşeroja Sûrî de em şerîkê pêşeroja Sûrî bin wek Kurd. Wê çaxê dimînê her kesekî bi destûrek tewafuqî, di şiklê hukmê ku em bixwazin çi dextê bikin, di tarê meselak demokrasî û sindoqa em ê wê çaxê ez dibêjim ev doza ku îro roj Hinek dibêjin kî bê bera bê. Em ji Cinêv bikişin bera bibêjin paş Cinêv çi heye, çi mesleha Kurda heye û çi zerara Kurda heye di hebûna me di Cinêv de. Tu zerara Kurda di Cinêv de tune. Em îro roj em fermî ne, em beşekê esasî ne di muaredê de. Wextê Ereb ne muarede bûn, em muarede bûn. Em esas in di muaredê de ji ber vê yekê em xwe nebînin. Xwe nebînin tekmîlet eded wek erebî dibêjin. Ê me em esas em esas in muaredê de. Û nege gor kêfa me. Ê dijî pirsgirêka me û qediya me gerek em jêr bijin divê tu tune bê li vê destê. Belê mamosta niha behsa şerê rizgarkirina Reqayê tê kirin. YPG jî li gor ku tê xuyakirin tê de beşdar e. Hûn wekû ENKS'ê vî şerî çawa dibînin? Beşdariya YPG di vî şerî de çawa dibînin? Hêzên Sûriya Demokrat. Ême wek Hêza Sûriya Demokrat ême ne ême em ne bi çêkirina Sûriya Hêza Sûriya Demokrat re ne. Hêza Sûriya Demokrat ne karê me yê îro ye. Karê me paşerojê de ye. Ême em dibînin wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî em dibînin mesûliya me ye. Çi devera Kurdî bê, çi devera Kurdî bê arkê me ye em berevaniyê di ber de bikin. Em berevaniyê di ber de bikin û xur anha jî em dibêjin û doh jî û pêr jî û em her kesî jî dibînin em dibêjin em hez dikin Pêşmergeyê Roj derbasî Kurdistanê bibin, Kurdistana Sûriya bibin ji bo arkê xwe û berevaniyê bi arkê xwe rabin berevaniya Kurdistan û devera Kurdî, devera Kurdî ne li gel kesî. Belê. Eger eger ji Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê bi were xwestin, eger wek hûn wek wane kesî ji were xwestin ku Pêşmerge beşdarî şerê Reqayê bibin, helwesta we wê çi be? Ême helwest wê ne a min bê, ne a min e wek şexis. Ez dibêjim dîsa ez tekez dikim, ez nerîna min divê em bibêjin her yekî her yekî ji me wek muareze wek muareze wek çekdarên muaredê her yekî erkê wî û berpirsiyariya wî di devera ku ew tê de berevaniyê di ber wê deverê de bike. Ji ber tiştekî gelekî normal e. Nabe tu herê deverekê tu wê bi wî cihî ne binasî. Ne ne tu ne tebîa wê nas dikê, ne tu coxrafiya wê nas dikê, ne tu xaka wê nas dikê, ne tu devera wê nas dikê. Her yekî devera wê ew a baş e, heger em bixwazin bi rastî em bi encama bînin û em karibin berevaniyê heq û heqîqî bikin ne ji bo propaganda û ne ji bo em bibêjin va em demokrasî ne û em xelkê hemû kes nav me de heye, Gerek her keskî di cihê xwe de bi erkê xwe rabê berevaniyê bike. Belê gelek spas mamosta Newaf Reşîd Serokê Nûnertiya ENKS'ê ya Herêma Kurdistanê gelek spas tu li stûdyo mêvanê me bû. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Spas.